Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gel xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Ji sûretê Beqera ayeta 21. Ka Rebê alemê çi emr û fermana dike em guh lê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman e yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike, nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike, çi misliman bin çi kafir bin. Rehîm yanî roja qiyametê rehma xwe li bawermenda, li mislimana, li ehlê îmanê tenê dike. Rehma xwe li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike, laneta xwe li kafira dike û wa dike cehnemê de. Ya eyyuhen nasu ubudu rabbekumullezî xelaqekum wellezîne min qablikum leallekum tettekûn. Ya eyyuhen nasu gelî însana, gelî mirova, yanî mirovê dinyayê, însanê dinyayê bi yek carî. Allah Teala bang li hemû dike. Ubudu rabbekum Îbadetê Rabbê xwe bikin. Îbadetê Rabbê xwe bikin yanî îtaet û teslîmiyetê ji Rabbê xwe re bikin. Îbadet mana çi ye? Tişta ku gotî bike bike, tiştê ku gotî neke neke. Îbadetê Rabbê xwe bikin ellezî ew Rabbê wê ku xeleqekum win xuliqandine ew Rabbê ku win xuliqandine û wellezîne min qeblîkum û ê beriya we jî wî xuliqandiye. Yanî Rabbê we Allah win jî xuliqandine û ê beriya we jî xuliqandine. Îbadetê wî bikin leallekum tetteqûn muheqeq hûn ê bi sebeb vî îbadetî hûn ê teqwayiyê bikin yanî hûn ê xwe ji agirê cehennemê xwe ji ezabê Allah Teala hûn ê xwe biparêzin. Yanî hûn ê bi çi teqwayiyê bikin? Yanî bi çi hûn ê xwe ji wî agirî biparêzin? Bi îbadet. Yanî ku tu îbadetê Rebbê xwe bikê, tê ji wî agirî xwe muhafize bikî. Êdî îbadet çi ya? Ne li mêj û rojî tenê. Ez ê li mêj û rojî ên me cih, li mêja xwe ku min rojiya xwe bigirim û êdî temam. Min îbadetê xwe anî cih û êdî hemû tiştê dinê ez ê bi keyfa xwe bi ser û dilê xwe ez ê bikim hûn ê çê nabê. Îbadet ne li mêj û rojî tenê ya. Çi qat tiştê ku Allah Teala Di vê kîtaba xwe anayasa xwe Quranê de gotî û tiştê ku di hedîsê pêxember de di sunneta pêxember de aleyhissalatu vesselam ji me re gotî tu hemû emr û fermana bênê cih û hemû tiştê haram û qedexe tu xwe jê dûr bike îbadet ew a. Yanî di xwarin û vexwarina xwe de tu îbadet ji Allah re bikî. Bê yanî xwarin û vexwarina xwe li gorî Allah Teala ku gotî tu bikî. Cil û bergê te cilê te Çi zilam çi pîrek hûn cil û qiyafetê xwe weke Allah Teala gotî ava bû îbadet. Tîcareta xwe di tîcaretê de îbadet bike. Yanî gava te tîcaret kir tê çilo di wê tîcaretê de îbadet bikê. Heger ew tîcaret weke ku Îslamê gotî, weke ku Allah Teala û pêxemberê wî gotî tu bikê şert û şurûtê wê, tu tîcareta xwe li gorî Îslamê bikê ava te di wê tîcaretê de tu îbadet dikê. Yanî tu li dikana xwe rûniştî, û tu tîcareta xwe li gorî usûl û qaîdeyê û bingehê îslamê tu çêbikî, ha û tîcareta te jî îbadet e. Ev jî îbadet e. Tê bizewicê, ey zilam ey pîrek, got tu wê zewaca xwe li gorî îslamê gotî tu bikê ava ew zewaca te bû îbadet. Dibê ku carna berdan çêbibe, ew berdana xwe hûn li gorî îslamê gotî hûn bikin ava bû îbadet. Mîras, huqûq, wê cana mîras çêbe, yekê bimire hûn ê bê kamê vî malî lev teqsîm bikin. Hûn wê mîrasa xwe li gorî ku Allah Teala û pêxemberê wî gotî hûn wê mîrasê bela bikin. Ava di wir de bû îbadet. Newno. Hûn ê cîrantiyê bikin pevra. Hûn wê cîrantiya xwe li gorî ku Allah Teala gotî, Îslamê gotî, ava di wê cîrantiya xwe de îbadet. Hûn ê razin. Di wê razanê de hûn wê razana xwe li gorî ku Allah Teala gotî hûn bikin, ava ew xewa we bû îbadet. Hûn ê civatê bikin, hûn ê ştexaliyê, hûn ê biştexilin, xeber bidin, ew xeberdana we li gorî Îslamê bê, ava bû, ew xeberdana we bû Bû îbadet. Hûn ê hene mêvandariyê, hûn ê hene gezmaxê. Hûn wê weke Îslamê bikin, ava bû îbadet. Yanî îbadet ne li mêjî rojî tenê ye. Îbadet her tiştê heyat û jiyanê de tu weke ku Allah Teala gotî û pêxemberê wî gotî tu bikî ava bû îbadet. Ha bi wilo hûn ê xwe ji vî agirî parêzin. Ellezî ew Allahê we, ew Rebbê we ku Ceale lekum el arda fîraşen, erd ji we re kiriya doşek, raxistiye weke marşekê. Fîraş, tişta ku motkê bin xwe de weke marşê. Wessemaa bînaen, we azman jî ji we re kiriye ban, avayî. We enzele minessemai maen, û ji we re ji azmana av nazil kiriye. Baran, av. Temam. Ha ev ava ku min bixwe. Ji azmana şiyan. Wî dî feaxrece bîhî bi vê avê derxist mîne semeratî ji fêkiya rizqen lekum ji bo ku ji we re bibe rizq bi vê avê her texlîtê fêkî, taam, geya, dartewl Îbadet jê re bikin. Naxwe wekî ku wî hûn xuliqandina û ê beriya we jî însanê beriya we jî wî xuliqandiya. Erd ji we re raxistiya, asîman ji we re kiriye ban, ji wî ewra ji we asîmana ji we ewra av şiyandiya û bi wê avê texlîtê fêkiya şîn dike, ê naxwe wekî ku ew Rebbê we ye ê ku va tişta kiriya, naxwe fela tec'elû lîllahî endaden ji Allah re şirîka çê nekin. Ji Allah Teala re şirîka çê nekin. Yanî di îbadet de kesî nekine şirîkê Allah. Yanî di îtaet û teslîmiyetê de kesî nekine şirîkê Allah Teala. Îtaet û îbadetê xwe ji Allah tenê re bikin. Yanî îbadet çi ye? Got tu îtaetê jê re bikî. Ji xeyrî Allah tu îtaet û teslîmiyetê ji qanûnê kê re bikî tu wî dikê mane îlahê xwe û Rebbê xwe mane tu jê re îbadet dikî. Yanî însanekî ku rabê zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêkê û tu wa qanûnê wî li xwe qebûl bikî ava te ew te kire îlahê xwe Rebbê xwe te wî kire şirîkê Allah Teala û te jê re îbadet kir. Wa entum ta'lemun û hûn zanin jî hûn zanin ku ewî bi tenê hûn xuliqandina ê yaw yekî ku ne xuliqênê nabe îlah jî. Ê wekî ku hûn zanin ku xaliqiyet ji Allah tenê re ya ê naxwe îlahtê jî ji Allah tenê re ya. Lomanê bê çawa hûn zanin ku la xalîqe îllallah ji Allah pê ve xaliq nînin yanî ji Allah pê ve yê ku dixuliqênê wekî ku tune ya wesfa xaliqiyetê bê çawa ji Allah tenê re ya wesfa îlehtiyê û rebbîtiyê jî ji wî tenê re ya. Yanî ji xeyrî Allah heqê îlehtiyê, heqê qanûn, îleh mana qanûnçêkirin, heqê qanûnçêkirinê, heqê hakimiyetê nedine kesî dî. Ê ku ne xaliq bê nabê îlah jî. Çima naxwe hinek însanê weke xwe hûn dikine îlahê xwe? Yanî heqê hakimiyetê û yonetimê û qanûnçêkirinê hûn dikine destê wa de. Ê? Layîqliq, demokrasî, qanûnê beşerî evana çi nin? Şirk in. Tu heqê hakimiyetê bidê kê te wî kire şirîkê Allah Teala. Allah Teala dê înil hukmu illa lillah. Hakimiyet ne ji ti kesî re ila ji Allah re ye. Allah Teala dibê wela yuşrîku fî hukmî eheden. Allah kesî di hukmê xwe de yanî di qerar û hukm û qanûnçêkirinê de nake şirîkê xwe. Ela lehul xelqu wel emru. Ela hişyar bin. Lehu ji Allah tenê re ye ne ji ti kesî dî re ye. El xelqu çêkirin jî. Çêkirin jî ji Allah tenê re ye. Wel emru û emirkirin û fermankirin û qanûnçêkirin, serbestkirina tişna û yasaxkirina tişna jî ji Allah tenê re ye. Ne ji ti kesî dî re ye. Bê çawa hûn zanin ku xelqkirin yanî çêkirin ji Allah tenê re ye, eynî wilo emirkirin û fermankirin û îlehtî û rebbîtî yanî qanûnçêkirin jî ji Allah tenê re ye. Çima hûn heqê îlehtiyê hûn ji xeyrî Allah hûn din hinek însanê weke xwe? Ê? Ve in kuntum fî raybin mimma nezzelna ala abdîna. Heger hûn di şek û şubhê de bin, di vê kîtaba ku me şiyandî ser ebdê xwe Muhammed, di vê Qur'ana ku me şiyandiye ser ebdê xwe Muhammed, heke hûn di vê de şek û şiba we heye, yanî hûn bê wela ev ne kelamê Allah Teala ye, Muhammed ji ber xwe ve çêkiriye, şubha we tê de hebe, ê de naxwe. Ê de naxwe, fe'tu bi suretin min mislî. Te naxwe suretekî weke suretê vê Quranê û bênin hûn çêkin. Suret îdî ne suretê mezin weke yê Beqerê. Suretekî herî kin Inna a'teynakel kewser fesalli li rabbike wenhar inne şaniyeke huvel ebter. Ha ev jî suretek e. Em a suretekî wilo çêkin. Rêzeke mezin. Haydês, hûn jî suretekî weke wî. Wekî ku hûn dibê Muhammed ev kîtab ji cem xwe ve aniye, ne kelamê Allah Teala ye. Ê Muhammed însanek e, beşerek e, de hûn jî weke wî beşer in. Îdî Muhammed bi tenê çêkiriye, ê dê îdî hûn hemû le bigihêne hev, alî hevdû bikin, heta bila cin jî wene alî we û hemû îdî ne kîtabeke weke vê kîtabê bi timametî suretekî çêkin. Haydî. Wed'û şuhedâkum min dûnillâhi û bakine wan serok û mezinê xwe yê ku hûn wa dikine îlahê xwe û Rebbê xwe û heqê hakimiyetê û qanûnçêkirinê hûn dikine destê wa de bakine wan jî. În kuntum sadiqîn hege bira hûn di dawa xwe de rast in hûn dibê Muhammed ji cem xwe ve aniya. Ya wekî ku Muhammed ji cem xwe ve hûn dibê aniya. Ê de naxwe hûn jî wî tiştî bikin. Hûn jî ereb in. Fesahet û belaxeta we jî heye. Ê de heydê. Allah Teala meydan. Meydan got werine meydanê. Meydan ji ware xwend. Ê nikarîbûn. Wextê ku êdî nikarîbûn Allah Teala got fe in lem tef'elû. Heger got hûn nekin. Yani hûn suretekî weke suretê vê Qur'anê hûn newênin. Û ji xwe we len tef'elû. Û ji xwe hûn nikarin bikin jî. Ti carî hûn nikarin bikin. We nekiriye û hûn ê nekin jî, hûn nikarin bikin jî. Eva bi 1450 sal derbas bûye hê nekirine, nikarin bikin. Wekî ku we nakin û hûn nikarin bikin, ê naxwe berberî, mucadele, reqabet wekî ku hûn vê kîtabê re nikarin bikin, ê naxwe fettequn nare letî xwe biparêzin. Xwe muhafaza bikin, xwe rizgar bikin ji wî agirê wekû weqûduhen nasu wel hicaretu. Pêketina wî agirî bi insana ya yanî bi insanê kafira wel hicaretu bi kevira ya. Agirê cehenemê pêketina wê şewata wê ardûyê wê bi insana ya û bi kevira ya. Xwe ji wî agirê wilo xwe biparêzin. Ew agir uiddet lil kafirîn, ji kafiran re hatiye hazirkirin û amadekirin. Ew agir ji kafiran re hatiye hazirkirin. Ey kafirino, zanibin. Wekî ku hûn nikarin bi vê Quranê re mucadeleyê bikin, wekî ku hûn nikarin kitabeke weke vê kitabê suretekî weke suretê vê hûn bênin, ê naxwe Xwe ji wî agirî xwe biparêzin, ew agir ji bo wek kafira hatiye hazirkirin. Îdî hûn zanin. Daw nebe kesî ji me re negot. Vaye Allah Teala gotiya, pêxemberê wî ji me re got û vaya em ê ji we re dibêjin. Alimê Îslamê va dibêjin. Eva em ê qirka xwe diqelêşin li ser va înterneta, TikTokê, Facebookê, xwezî televîzyon jî hebane me televîzyonan de jî gotibana. Ha. Hemû gelê temaşe bana. Ev 1400 sala kafira nikarîbûye suretekî weke suretê vê Quranê dev ji kîtabeke bi timametî berde weke vê kîtabê hê suretek jî çênekirine. Suret yanî ne suretê dûvdirêj weke Beqera, Alî Îmran ne weke va suretê dûvdirêj. Yanî sûretekî kin jî bê. Qul huwallahu ehed, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuwen ehed. Jê kintir, Inna a'taynakel, Bismillahirrahmanirrahim, Inna a'taynakel kewser, fesalli li rabbike wenher, inne şaniyeke huvel ebter. Dayî. Çima hûn nikarin? Çima di dinyayê de wekî dî carna reqabet pevre tê kirin? Mesela yek mîmar e, muhendizê xaniya ye, înşaat muhendizî ye, mîmar e. Sarayekê, dayîrekê, bînayîkê, avayîkê, xanîkê, înşaatekê çêdike, zaf spehî û saxlem û xweşik û plan û proja wê çêdike. Niha halê hazir bi wî hostayî re, bi wî mîmarî re, bi wî muhendizî re ti yekî ku reqabeta wî û reqora wî bişkênî hê çênebûya. Îro çênebû, deh salî dî çênebû lê belkî sed salî dî werê ku muhendizek jê xweşiktir û spehîtir mîmarek derkeve û avayiyeka, bînayiyeka jiya wî xweşiktir û saxlemtir û û xweştir çêke. Yek cîhazekê, mekînekê, sinetekê, erebekê welhasil cîhazekê, sinetekî çêdike. Belkî ev deh sala, 20 sala hê reqabeta wê şirketê nehatiye şikandin. Divê ku piştî sed salî dî yek derkeve, muhendisek, hostayek derkeve ji wê cîhazê, ji wê mekînê, ji wê sinetê yeka xweşiktir û spehîtir û saxlemtir û pêkhatîtir divê ku çêbike. Ma ne hûn ê, hûn ê dibînin. Yanî ev ev telefonê ku niha destê me de û yê 40 sal berê, yê 20 sal berê, ê deh sal berê ma weke hebin? Na. Şirketeke diyê telefona derdikeve telefoneke ji wê telefonê saxlemtir derdixe. Erebê ku niha û yê 70 sal berê weke hebin? Na. 70 sal berê ew muhendisê ku erebe çêkiriye û yê ku îro çêkiriye min de ne weke hebin. Îlleh modelê ser hevdû re derdikevin. Ya ev 1400 sal e. Ev 1400 sal e. Çima naxwe û digel ku kafir bi her hawayî mucadeleyê dixwazin pê re bikin û reqabetê û reqora wê bişkênin û Allah Teala meydanê dixwanê dibêje dibê werin dibê werin ê wekî ku karibin çêkin çima çênakin? Yanî rast e ku karîbane çêkin û êdî çênedikirin. Hûn hû binê erê xwe re karibê reqabeta wî reqora wî bişkênê wî mexlûb bikê ma min ho nake. Yanî ji destê te were got wî mexlûb bikê tê wî mexlûb kê. Erê. Hero dewletê dinyayê qanûna derdixin. Qanûna ku îro derxistine di mêzên heftîkê dî, heybeke dî, saleke dî, bikê dî ti tiştî nayê. Wê qanûnê radikin qanûneke dî çêdikin. Çêke û xirak, çêke û xirak. Wê qanûnê dibê em ê qanûnekê derxin de qena pêk were dimêzên ew qanûn kêr nayê wê tavêjin yeke dî derdixin yeke dî derdixin yeke dî derdixin û ha wilo. Ev qanûna Allah Teala 1400 sal berê jî kêr dihat û niha jî kêr tê û heta qiyametê jî qanûn ev qanûn e. Qanûneke ser vê re nîne. Bê çawa heta niha însanê dinyayê Di eserê Allah Teala ê kaînatê de modêleke xweşiktir û çêtir jê neanîne. Mesela sêv, pirteqan, hinar, hejîr, tirh, şebeş, petîx, tirozî, bê çi taam û fêkî hene, kîraz, mişmiş, erik, xox, bê çi fêkî û taamê ku Allah Teala çêkirine, heywanat û teyrûk û tuyûrê ku Allah Teala çêkirine, bê çawa însan nikarin modêleka Yanî xweşiktir ji wa spehîtir çêke. Mesela sêveke ji vê sêva ku Allah Teala çêkirî xweşiktir sêvekê çêke. Pirteqanekê, xoxekê, mişmişekê, erikekê, çîlekekê, kîrazekê, mûzekê ka çêke. Çêlekek bê, kehrikek bê, bizinek bê, elokek bê, qaz bê, ordek bê, kew bê, teyr bê, kevok bê ka çêkin. Mesela jê xweşiktir kesî nikarê çêkiriye. Nikarin çêkin, çênekirine. Eynî wilo nikarin qanûneke ji vê qanûnê çêtir û baştir jî bênin. Ê wekî ku hûn nikarin bênin û hûn ê nikaribin jî wekî ku heta nawa nanî ê naxwe xwe ji wî agirî biparêzin. Piştî ku tu nikaribê mecbûr tê teslîm bibê jê re. Yanî tu reqîbê xwe nedê erdê tê çikê? Tu mecbûr jê re destê wî maç kê. Tê dibê milê ku newê tewandin wê wî maç kê. Yanî hûn ê reqabetê bikin ka kî hevdu bidê erdê, kî hevdu bidê. Wextê ku tu wî milî nikaribê bidê erdê tê mecbûr maç kî. Tu reqîbê xwe nikaribê bidê erdê tu mecbûr jê re hurmetê bikî. Ê Allah Teala dibê werin. Heke hûn bawer nakin şek û şiba we heye ku ev kîtab ji cem min e. Ê werin sûretekî weke sûretê bê. Ewil Allah Teala got werin kîtabeke weke vê kîtabê derxin. Kîtabeke bi qasî bê. Peyra got hate xwarê. Yanî barê wa sivik kir. Got werin deh sûreta. Deh sûretê weke vê. Mesela ev sed û ya 14 sûret in. Got win deh sûreta çêkin. Peyra Allah Teala dîsa barê wa sivik kir. Got sûretekî. Sûretekî weke sûretê bê çêkin. Ê ya piştî got hûn nikarin. Ey dewletino, hûn hemû radibin herro qanûn û qanûn û qanûn hûn ê qanûna çêkin layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm. Ev hûn ê wê rakin siba yekê dî. Hê milet bi wê qanûnê nehesiyaya hûn ê wê rakin yeke dî kine nav milet de. Hê ew bela nebû hê milet bi wê nehesaya hûn ê yeke dî çêkin hûn ê yeke dî çêkin nizam çawa filan bêvan. Ê nabê bi pîna çê nabê. Wekî ku hûn nikarin reqabetê pê re bikin a xwe jê re teslîm bibin. Hûn jê re teslîm nebin a ew hûn dibine kafir cihê wa ew agir ji kafira re hatiye hazirkirin û xilas. Xwe ji wî agirî biparêzin. Ê hûn ê çilo xwe parêzin? Hûn ê îbadet ji Rabbê xwe re kin. Îbadet ji Rabbê xwe re kin çi ye? Yanî hûn ê ji vê qanûnê re, ji vê anayasayê re hûn ê teslîm bibin. Xilas. Webeşşirillezîne amenû we amilusssalîhatî, Mizgîniyê bide wayê ku îman anîn û emelê salih kirine. Êdî mizgîniya çi bide? Yê ku îman anîn û emelê salih kirine. Emelê salih yani tiştê ku Allah Teala gotî bike bike û yê ku gotî neke neke. Yani tişta ku Îslamê gotiyê qenc e tê wî bike. Yani ferzê Îslamê têne bên cih. Êdî mizgîniyê bide wa ku ji wa re baxçe ne wilo hene, bax û baxçe ne wilo ku tecrî min tehtîha el enhar di binê wa re çem diherikin. Kullema ruziqu minha min semeretin rizqen, Çiqa cara ku fêkiyekî ji fêkiyê cennetê ji wa re dibê rizq, tê rizqdayîn ji wa re, qalu dibêjin hazellezî ruziqne min qeblu, ev ew rizqê ku berê ji me re hatibû dayîn, hatibû rizqkirin, yanî hê di dinyayê de, yan rizqê ku beriya niha me xwarî ev jî ew fêkî eynî dişibênê wî. We ûtû bîhî muteşabîhen û ji wa re rizqekî wek hev yanî wilo rizqê ew fêkî û taamê ku dişibênê hevdû ji wa re tê rizqekî ku wilo dişibênê hev rengê wa weke hev a lê te'ma wa zewqa wa bêhna wa ne weke hev a. Welehum fîha ezwacun mutahharetun û ji wa re yanî va ehlê îmanê û vayê ku îman anîn û emelê salih kirina ji wa re heye ezwacun mutahharetun hinek pîrekê pak û paqij yanî van horiyê ku a mutahher in yanî pak û paqij in yanî nakevine heyza de û wekî dî qirêja dinyayê ku li miho peyde dibe nîne. Mesela di dinyayê de qirêj heye. Çûndina tuwaletê heye, xwîn heye, lîk heye, belxem heye, tif heye. Êdî di cenetê de wilo tune ye. Pîrek nawelidê. Hemle nabin, wîladet tune, welidandin nîne, heyz nînin, xwîna adetê nîne, çûndina tuwaletê tune, xew nîne. Ha, pîrek ne wilo pak û paqî ji wa re hene û wehum fîha xalîdûn. Wê tê de heta hetayê bin. Belê. Gelê temaşevan em ê li vê derê dersa xwe bi dawî bikin. Em ê naberekê bidinê de û em ê înşallah berdewam bikin. Mêrên di xêr û xweşî de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesin her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê.